Hejmara zêde ya welatî û erebeyan hiştiye ku diyardeya qerebalixiya trafîkê li kantona Reqayê zêde bibe. Yekîtiya Ajokaran a kantona Reqayê bi hemahengiya Rêveberiya Trafîkê li ser daxwaza xelkên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ji bo kêmkirina qerebalixiya zêde li bajêr komîteyek li kantonê ava kiriye. Rêveberê Yekîtiya Ajokaran a Kantona Reqayê Hesen El Xabûr ji Rojava TV re diyar kir ku ji bo kêmkirina qerebalixiya trafîkê wan dewreyên xwe zêde kirine. Dewriyên me bi awayekî rojane li bajêr digerin. Herî dawî jî ji bo nûkirina rê me berê xwe da Pira El Mensûr a Reqayê. Her wiha me çend rêyên din jî fereh kirin. Şaredariya gel jî derbarî mijarê de du biryar derxistin. Jê rakirina basteyên di rêyan de û zêdekirina dewreyên trafîkê û hêzên ewlekariya hundirîn li kantonê. التعميم الأول هو بإزالة البسطات وقامت بإجراء جولات ميدانية. Her wiha welatiyê bi navê Mihemed Elî jî da zanîn ku qerebalixiya trafîkê pir bûye û ajokar xur diajon. Zehmet sêr bî ktir û. Qerebalixiya trafîkê pir bûye û ajokar xur diajon. Em hêvî ji ajokaran dikin ku pabendî bi zagonên trafîkê bibin. Em ji trafîkê jî daxwaz dikin ku li ser pirsgirêkan bisekinin û çareseriyê jê re bibînin. الشعب للمدنيين خاصة حوالي الساعة لازم بي احترام للشعب. Li gorî Yekîtiya Ajokaran ya Kantona Reqayê zêdetirî 38,000 erebe di kantonê de hene. Ev yek jî dibe sedema zêdebûna qerebalixiya trafîkê.